Cudî silav ji bo te jî heger tu li gel me amade bi. Dixwazim hinek agahî û hûrgûliyan û atmosfêra vê rojê ji te ji Qamişlo nas bikim. Îro şehîdên serhildana 12 Adarê têne bibîranîn. Bi çi awayî ev şehîd îro tên bibîranîn? Belê Bêrîtan dema te û hemû temaşevane jî xweş be. Ji xwe îro 21 sal bi ser serhildana 12 Adarê re derbas dibin ku beriya 21 salan ev stadyoma ku em niha lê bibû yanî cihê lêdanê cihê li dijî Kurdan cihê xwînê lê îro roj em dinêrin Bûye cihê biratiya gelan ku îro li vê derê hemû netew îro vê rojê bi hevdura bi bîr tînin. Ji xwe wê demê dema ku maça futbolê di navbera tîma Fituwê û tîma Cîhat de hebû di encama yekê de ji ber amadekariyên ku wê demê rejîma Beis ya têkçûyî wê çaxê ku kiribûn her kesên ku li vê derê temaşevanên ku li vê derê hazir beşdarên li vê derê hazir li dijî Kurdan rabûn, li dijî wan dirûşme van kirin, li dijî wan êriş pêk anîn û wê çaxê mirov dikare bêje nêzî 38 kes şehîd bûn, di nav wan de zarok jî hebûn. Bi giştî 5000 kes hatin girtin. Ji xwe ev serhildan di rojekê de nema, ji xwe di 2004 de dest pê kir. Lê ev serhildan her çû berfirehtir bû. Li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê wê çaxê belav bû, gel piştgiriya xwe ji bo vê serhildanê kir. Îro ev şehîdên 12 Adarê hem jî ev roj ji aliyê xelkên Qamişlo, xelkên kantona Cizîrê bi Kurd, net, Ereb, Suryan hemû niha îro li vê derê ev şehîd têne bi bîr anîne. Ji xwe ev 12 Adarê jî mirov dikare bi çirûskek ji ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku hate destpêkirin. Xeyro bi boneya vê rojê weke niha hûn jî di dîmena dê dibîne niha bi sedan kes niha li vê derê hazir bûne. Ji xwe li vê derê wê daxuyanî bi zimanê Kurdî û Erebî were xwendin. Îsal mirov dikare bije çalakiyên ji bo bîranînê tenê daxuyanî ne û kesên beşdar jî tîmên futbolê, tîmên karatê ne ew jî weke beşdar beşdarî bîranînê bûne. Niha dixwazim peyameke kurt jî werbigirim. Mamoste Kerem ke parêzer Mihemed Neîmî ku bi xwe jî yek ji şahidên bûyerê bû dema te xweş be. Ya we jî xweş, hûn sax bin, serê we sax bê. Em şehîdê weke îro vê raperînê bi bîr tînin, di kesayetiya we de jî beşna xwe li ber tevayî pakrewanê Kurd û Kurdistanê ditewênin. Bêjin wê demê armanc çi bû ku ev tevlî hevî di navbera Kurd û Ereba de derkeve? Îro roj ev veguheriyeyê biratiyeke çawa, veguheriyeye rewşeke çawa? Berê her tiştê hêja em tekez bikin ku ev raperîn yek ji 29 şoreş û raperînê Kurdan e ser asta dîroka Kurdî giştî. Weke îro em dikevin sala yanî 21 sal dawî dibin ji vê raperînê. Em ji kesê ku me zanî çi çêbû, dema çêbû û dema berî çêbibê jî şopdariyê de hat xuyakirin ku ev Ev komkujiya li vir çêbû, pîlankirî bû. Lê min lê wana wana ji xwe re ew pîla ew pîlana danî ne weke wa derket. Ji ber ku milet ji vê dê ta ku em di Efrînê derkevin tev de Kurd rabûne ser piya û raperînekî dîrokî hate nivîsandin û hate tekezkirin. Ew pîlana ku hatî danîn ew pîlan hate tunekirin. Êno ew jî yek ji pîlanê ku ji bona bara gelê Kurd e, ji bona qirkirina gelê Kurd e. Ji ber ku qirkirina gelê Kurd gelekî renga hatiye pêkanîn. Ne bi wî rengê ku tê naskirin, ji xwe zaten di aliyê li gor pîvanên zagonê navdewletî gelek pîvanê komkujiya hene. Ê ev kesê ku ev komkujî kirin em bi hêvî ne demekî ev kes bêne sezekirin. Li gor pîvanê zagonê navdewletî dadmendiya veguhezî li ser wa bê pêkanîn. Ev kes mafê bêne bedeliya ev tiştê çêbû di bara Kurda de bê danîn û bê tekezkirin ku ev kesê ku ev komkujî pêk aniye ê ku komkujî danî pîlan yê pîlanker û ê ku pêk anîn jî. Ji ber ku me dît gulê bi reng gule bi rengekî zindî avêtin kesê ku hatin ji xwe re temaşe dikirin. Hatin temaşe dikin berê wêna pêkanînê xwe pêkhatiya xwe kiribûn û berî ku dest jî pê bike me bi çavê xwe dît ez ji wa kesê ku min çavê xwe dît ew sloganê di kolana de digotin li ereba siwar bûn erebê vekirî û alê al hildabûn alê tîma xwe hildabûn. Ew ne xem e. Ema ew tiştê pêk anî ti girêdayîna na sporê ve nebû. Tiştin gotin ji bona bikin ku bertek bara cem gelê Kurd çêbê bê kişandin bikeve şaşîtiya de. Wilo jî karî hestê xwe û talî jî dijmin nikarî wê pîlana xwe veşêrê, pîlana xwe eşkere kir û ew komkujî çêkir lê vêca hemberî wê vê komkujiyê raperînek çêbû cihê xwe dîroka Kurdî de girt bi tîpê zêrîn. Serê we te. Mamoste Belê belê Bêrîtan ji xwe ev bû peyama mîvanê me û şahidê bûyerê jî ku armanc wê demê ne tenê wek tîmeke sporê bilîzin ji xwe spor ruheke lê wan ev ruh nehişt wan hişt ku dijminahiyê bixin navbera Kurd û Ereban bi riya vê maçê lê ew planên wan têk çûn em niha dinêrin danzdeh adarê bûye Bi çûrûskek ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku ev şoreş îro mezintir bûye li Bakur Rojhilatê Sûriye hemû belav bûye, bingehekî wê xurt çêbûye ku gelên Kurd, Ereb, Sûriyan hemû bi hevdu re cihê xwe di rêveberiyek xweser de digirin û xwe bi rêva dibin. Bi vî awayî me dikaribû otomosfera li vê derê û him jî peyama mîvanekî ji we re rakînin. Gelek spas dikin nûçeghana me Cûdî Elî ku bi vî awayî te ji Qamişlo li gel me bû, te hewl da bîranîna van şehîdan bi awayekî rasterast li gel me û li gel bîneran parve bikin. Malî ava.